Tamam kapsana destek. Eger ew Şansı beni pır, hadi şansı beni pır. Şansê we qet pir nebû ew yek tenê çû ew jî yani sê kesê me lû kuruk xweş lê ew kî de ya maç te maç kir rastî xweş lê nav sê kesî de lê xist. Eyvana. Çünkü yani çima kirin zanî bu penaltı. Felaket lîstik. Yani derin. Deflansa var başı. Özlem. Na em tu ev kirin qeyd. La deflansa var. Pilotsun. Sol. Yani Yani yani. Yani baş baş. Ama me müşteri got. Ana hin ronen yani me hatim sat. Yeweci sana. Maça yekê, öyle. Aynen. Ama ya Guherin Keva var yek farm başı. Yani piçeki kale rasici avan gibi. Wusane benim ana mecid serketa dibû zafer serxoş. Evet. Şimdi ma bu xwe me wisa sera bêje 15 deqe me bixwesta me topa bal der ve yek top me gol net. Ana jî problema wê yani. Ma têdin da yükseltin nabe yeweci 15 deqe kî golek avêş rastî diçe. Evet. Oraya Ya çima kirin fazla be? Normal gerek Ne kale? Si takım yani. Türkler şimdi. Nalu bir takım. 80 serket. Ha, 26 25 takım. Sıfır. Evet. Direkt 25 takım. Evet.